Îro ser navê Navenda Ziman, Çand û Hunerê ya Eyşeşanê em mêvanê hevalê Osman û mêvanê hevalê Harûn in. Wek hûn zanin cem me nêzîkê 500 şagirtên me hene. Tên cem me perwerde dibînin. Hin kes jî nikarin bên cem me perwerde bibînin. Me got em ê siya hunerê bibin her derî, bibin her malê Silopiya. Hevalê Yaqûb înas dikin. Roja neyê cem me sabahî nayê. Her siba hinek destê yê re digirin tînin cem me. Em pê gelek keyfxweş dibin. Ew jî gelek keyfxweş e tê cem me. Îca em îro mêvanê Hevalê Harûn in. Hevalê Harûn jî helbesta dixwînê. Hiş çand û hunera xwe, hiş çand û hunera Kurda dike. Ew jî dixwaze perwerde bibîne. Me got em ê werin cem wî ziyaret bikin. Fekin dixwaze çi lê bide. Hevalê Harûn tu çawa nî tu baş î? Em jî baş in. Em gelek keyfxweş bîn. Me tu malbata te dîtî. Alo. û hevalê xwe zaten te nas dike. He. Ew jî te nas dike. Îca tu çi ji me dixwazî? Tu dixwazî bizanî çi hevalê Bede xwe? tek daxwaza min an saz ba gîtar be min dibe xwalivîn min dibe helbesta xwe bêjim. Çi min kê bin nasîb kim û qismet ew. Mamoste me wala jî cem me ye û dihiskê her heftî em ê rojkê werin ez û mamosta Welat û hevalê Yaqûb em ê dersa gîtar em ê kuran bidine ne mamosta? Bele, bele. Her heftî em ê Gitar bi saz bi kî gê çêtir em ê bide bên min. em ê teb'elimîne. Ez jî dibêjim ji bo hatina hewe ez gelek spasiya we dikim. Spas xweş baba. Ji bo va insanên yek Rast e çavê wî nîne lê dilê wî çavê wî ye dilê wî axa wî re ye û Harûn jî nigên wî nîne yan li mejiyê wî heye. Ji bo hatina hewe jî ez gel spasiya we dikim hîn ser çava hatî. İşte huner çand ve tiştê nişana dike hevalê Osman. Huner dikare hemî astenga ji holê rake. Ev a mîna dikare birayê me Yaqûb, mîna dikare birayê me Harûn. Lê em dixwazin guhê xwe bidin helbestekî ya birayê xwe Harûn ji me re bêje em ê keyfxweş bin û birayê me Yaqûb jî jê re gîtarê lê bide em ê hê keyfxweştir bibin. Min digot qey bab nagirî. Min digot ew ne wek dayika dilnazik in. Ew dikarin xwe bigirin. Dikarin rondikên çavê xwe bi kesera dilê xwe de bibarînin. Ma min çi dizanî çûyîna te yê vê xwe li serê min bike. Ma min çi dizanî neyîna te yê hinde min hûlê kelogirî bike. Ew zilamê hinde ji xwe razî, ew zilamê hinde hiş xwe kirî, te niha dîtiba Te gotiba ev ne û bavê min e. Ma kengî te dihêla ser û rihê min ew qas spî bibin. Ma kengî te dihêla rondik ji çavê min bên. Ma ne tu şehîdên bêyînên min bî. Roja ew fîşek li min ketî tu jî li keleka min bî. Me bi hev re xwe diparast. Me bi hev re sereka wan fîşekan de bî. Xwezî li wan birîna. Sed xwezî, hezar xwezî li wan birîna. Nexwazî neyîna te. Ma te nedizanî keça min, qey te nedizanî dermanê bavê te bi heyîna te. Ma nayê bîra te, min çi delalîkî tu mezin kir. Ma ew roj ji bîra te çû. Nîga ket qeydê mamoste nîga bêje. Spas ji bo helbesta te Ray Harûn. Em ê niha jî nota yekemîn nîşa hevalê xwe Harûn bikin. Mamoste me fermo. Belê, merhaba. Ev malkên tu niha dibînî yek, du, sê, çar vî şeklî tê navkirin. Ya ewil û şeş têl hene gîtarê. Ji binî ve têla yekemîn, duyemîn, sêyemîn, çaremîn, pêncemîn, şeşemîn tê. Perda me ya duduê ev derê. Têla pêncemîn û ya çaremînê pê ve her du tilya bigire. Tiliyekê bavêje vê de, belê tiliya dî jî avê. Belê. Tamam. A dest xwe belê. Gelek baş. Em ê vê rakin niha. Vê rake. Belê. Hûn vê û vê danê. Tamam. Em karin hûn vî şeklê jî çêkin. Vê tiliya xwe dane vê, vê beserî. No vê. Vê tiliyê belê. Bu her du tane. Bigire. Yên dî divê sist be. Aha vê şeklê. Tamam. Bu her du gav şidîne pişkên ser. Û hemî têla jor da li hemiya bide. Belê. Dibêjin vê çi? Navê vê notayê EM ye. EM. Car dî jî ya xwe dane ser vê ev e û eva heye. Belê. Heva heye ser vê. Tamam. Car dî EM yê lê be. Cara wisa ya min jor da biçin. Jor da, jor da, jor da, jor da bir şekilde. Pişta tu çi bikî? Mesela ben çon malê di tenê mayî tu gîtara xwe te notaya xwe navê çi bû? EM bû. EM yê tu bigirî tu jor da lê bide cara ewil. Tu qedera 5 deqa 10 deqa tu ser vê xebitî piştre jêrê lê bide. Piştre tu car serî ve carkê binî ve lê bide. Du car serî ve carkê binî ve. Du car serî carkê binî. Du car serî carkê binî. Niha te eme zanî. Ha ev e û dane verê e. Ya serî serî tamam. Niha te eme zanî piştre cara têr ez dê gîtargê xwe re înim. Ez te em ê çêtir bixebitim. Tamam. Gelek baş e. Eva me nota yekemîn da nişa wele xwe ya Harun. Heçî kesê hiş hunerê bike û nekare were navenda ziman çand û huneriya Eyşe Şanê bila me re bikevin têkiliya em ê hunerê bibin mala wan. Înin xêr û xweşiyê de. Serçav. Kewrekanî heya malê bilingê xwe Sucê şîranê ax sucê şîranê Kewrekanî heya malê bilingê xwe Sucê şîranê ax sucê şîranê Çend gotinêm hene şîranam ji te re Çend gotinêm hene şîranam ji te re.